Di roja sisiyan de ji operasyonên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê, balafirên hevpeymaniyê derdora bajarê Kobanê û rojhilatî bajarê Hesekê, herweha kêlgehên petrolê yên ku ketibûn destê DAIŞ'ê de kirin armanc. Di encama operasyonên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî çekdarên DAIŞ'ê li rojhilatî bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê, 50 çekdarên wê rêxistinê hatin kuştin. Çalakvanên Sûriyê ragihandin ku şevên din balafirên Hevpeymaniya Navdewletî êrîş kirin ser navendeke rêxistina DAIŞ'ê li navçeya Holê ya ku dikeve rojhilatî bajarê Hesekê ku di encam de 50 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha hat ragihandin ku di operasyonên şevên din yên hevpeymaniyê de li derdora Hesekê emîrekî Tûnisî yê DAIŞ'ê bi navê Ebû Beşîre Tûnisî û bi dehan çekdarên din hatin kuştin û gelek ji wan jî birîndar ketin. Her wiha ji bilî rojhilatî Hesekê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî çend operasyonên asmanî pêgehên DAIŞ'ê derdora bajarê Kobanê kirin armanc. Çavkaniyekê ji nava bajarê Kobanê ji Arkê re ragihand ku doh dora demjimêr 11:30 şevê balafirên şer yên hêzên Hevpeymaniya Navdewletî êrîşî baregehên rêxistina bi navê DAIŞ'ê li derdora bajarê Kobanê kirin. Wê çavkaniyê diyar kir ku dengê balafiran û teqînan ji her du aliyên Bakur û Rojavayê Kobanê bi awayekî zelal di nava bajêr de dihate bihîstin. Çavkaniyê her wiha lê zêde kir û got ku wan balafiran derdora gundê Qeremox ji aliyê Rojhilat ve û derdora gundê Rovî ji aliyê Bakur û nêzîkî gundê Siftik ji aliyê Rojava ve topbaran kirin. Lê derbarê ziyanên ku di encama wê êrîşê de gehiştiye DAIŞ'ê heta niha bi wurdî nehatiye eşkerekirin. Her li bajarê Kobanê û gundewarên wê ku di nava medyayê de hatiye belavkirin ku çekdarên DAIŞ'ê ji ber operasyonên Hevpeymaniya Navnetewî bi çekên xwe yên giran û hêza xwe li gundewarên bajêr bi cih kirine. Heman çavkaniyê ev yek jî ragihand ku di nava 24 demjimêrên borî de û piştî operasyonên asmanî yên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê li Reqa û navçeyên nêzîkî Kobanê, DAIŞ hêza xwe û çekên xwe yên giran ji tank û topan anîne derdora Kobanê û hejmarek mezin ji çekdarên DAIŞ'ê pêş ve hatine û niha tenê 8 kîlometran dûrî bajarê Kobanê ne. Her wiha operasyonên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê, balafiran kêlgehên petrolê yên ku di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de bûn bombebaran kirin. Li gorî daxuyaniyeke artêşa Amerîkayê ku balafirên Amerîkî bi alîkariya Erebistana Siûdiyê û Îmarata Erebî doh derengî şevê 13 operasyonên asmanî li dijî kêlgehên petrolê yên ku DAIŞ'ê ji xwe re bi kar tanî bombebaran kirin. Daxuyaniyê amaje kir ku di wan operasyonan de 12 kêlgehên petrolê li derdora bajarê Meyadîn û Bûkemal li parêzgeha Dêra Zorê û li nêzîkî bajarê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê têk birin. Ji aliyekî din ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan di daxuyaniyekê de bal kişand ser ziyanên mirovî yê ku gehiştine çekdarên DAIŞ'ê ji encama wan operasyonên asmanî li ser kêlgehên di bin kontrola wê de herî kêm 14 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û gelek ji çekdarên wê rêxistinê birîndar ketin, lê amaje bi hejmara wan nekir. Li gorî stratejiya ji navbirina DAIŞ'ê ku di 10 Eylûna borî de ji aliyê Serokê Amerîka Barack Obama ve hatibû ragihandin, yek ji armancên Hevpeymaniya Navdewletî ew bû ku divê çavkaniyên dahata DAIŞ'ê bên ji navbirin ku ew jî petrol û kêlgehên petrolê ne. Ji bo bernama Ark, Alan Hebîb.